Di çarçoveya hemleya bi yek dengî ji bo Rojava ya gotsaziya Kurdsat ya ragihandinê û rêkxirawa Mindalparêzanê Kurdistanê pê rabûne, çar balhilgirên tije 30 ton derman û pêdawistiyên tenduristî diriya sînorî sêmalka pêşxabûr derbasî xaka Rojavayê Kurdistanê bû. û barên van balhilgiran hate radestkirin ji heyva Sûrî a Kurd re. Tago bêye dabeşkirin li ser nexweşxaneyan û navendên tenduristiya deverê. Kampêna yek deng bo Rojava berdewam e. Îro nêzîkî 30 ton derman ji başûr derbasî Rojavayê Kurdistanê bû. Ana em 30 ton derman teslîmî heyva Sor a Kurd dikin li bajarê Amûdê wê ew bi hevkarî bi me re wê dabeş bikin li ser nexweşxana, li ser mustewsefa, li ser senterê sihî li gorî Hewce. Ji ber êrîşan wan dorpêşkirinên artêşa Sûriyayê ji herêmên Rojavayê Kurdistanê di vê dema dawî de pêwîstiya welatiyan ya sereke dabînkirina dermanan û şîrê zarokan e. Lewma hemleya bi yek dengî ji bo Rojava xwest derman û pêdiviyên tenduristiyê bigihînin xelkên Rojava. Em wek heyva Sor me 30 ton derman îstîlam kir ji hemla yek dengî bo Rojava agog qenata Kurdsat û sêvdeşidirina Kurdistanê pê rabûyê û em gelek spasiya xelkê xwe nî başûrê Kurdistanê dikin û bi rastî derman me lazim û vê fetrê ber mentîqa me dorpêşkirî bû û em spasiya wan dikin û em birê hebin inşallah. Piştgirtiya Kurdên Hersî pelçeyên din û yên dervî welat ji Rojava re hêzeke pir mezin daye wê hesta netewî. Ji ber şer û dorpêşkirina li ser Rojavayê Kurdistanê tiştê herî pêwîst ji xelkên deverê re dabînkirina dermana ye. û hemleya bi yek dengî ji bo Rojava ya gotsaziya Kurdsat ya ragihandinê û rêkxirawa Mindalparêzanê Kurdistan pê rabûye, ev derman şandine ji bo Rojavayê Kurdistanê. Dara berekat, Kurdsat News, Amûdê.